مامۆستا ڕۆکەنەجار بەردەفا کۆمیتەیە ئەزموونایە کانتۆنا حەسەکێ خەواکی تێزانین ئەفجارەیەکێ ئەزمون سەر ئاستا هەرێما جەزیرە تێدارخستن گاوەکە باشێر هاتی حازرکردن li gorî wê jî li her du kantona Hesekê û Qamişlo navendên ezmûna hatine amadekirin li kantona Qamişlo li bajarê Qamişlo û bajarê Girkêlekê li kantona Hesekê jî bajarê Hesekê û bajarê Dirbesî ye. Ji xwe li bajarê Hesekê hemî xwendekarên refên Bekelorya wê bên lê hazir bibin ji hemî bajaran hejmara xwendekarên ku pêşkêş bikin van ezmûna nehsib xwendekarin lê ama ê refên niha tevahî kanton wê li Hesekê pêşkêş bikin tenê bajarê Dirbesiyê û Zirganê û Dirbesiyê pêşkêş bikin ji ber dûrbûna bajaran. Li bajarê Dirbesiyê ji xwe tenê refên nihan wê xwendekarên Zirganê û Dirbesiyê lê pêşkêş bikin pênsî xwendekarin hejmara mamosteyên êgo çavdêriya wan bikin derdora sedîye ji xwe li gorî wê jî hatî hazirkirin mamosteyên yedek jî her dibistanekê heye ji xwe li Dirbesiyê sê dibistanan li ser sê dibistanan navend hatine belavkirin ji xwe li Dirbesiyê li sê dibistan hatine heyarkirin weke navendên ezmûnan şeş navend di hundirê her dibistanekê vî du li gorî wê mamoste hatine belavkirin û mamosteyê yedek di hundirê dibistanê jî de hene û li hundirê rêveberiya dibistana jî hene da got tiştek mamosteyekê çê bibe ew mamosteyane hazir bin. Li bajarê Hesekê jî me got tevahî kantonê Bekelorya pêşkêş bikin hejmara xwendekarên Bekelorya nehsib xwendekarin hejmara xwendekarên refên niha me got tevahî kanton ji birî Dirbesiyê û Zirganê 1500 xwendekarin li gorî wê wê hemî xwendekar li bajarê Hesekê hazir bin ji xwe 4 dibistan hatine amadekirin em karin taxê wan jî heyar bikin li taxa Muftî dibistana Felek Hewas û ya Mazin Hüseyn li taxa Sarpiyê dibistana Ehmed Muxlif û Can Hecar me got 4 navendên ezmûnane her navendek sê navend ê ezmûna û jê derkevin li gorî wê mamoste hatin heyarkirin hatin belavkirin û hin mamosteyên yedek jî wê li rêveberiya dibistana bin da ku pêmanî eger yan jî tiştek mamosteyekî li derket ew mamosteyane amade bin. Ji xwe li vê derê jî berdevkê navendê wê hebe mamosteyên çavdêr me got wê hebin ji xwe wekî kantona Qamişlo me got bajarê Tilberek heye ew xwe girêdayî kantona Qamişloyî lê ji ber çûn û hatin zehmet ji xwendekara re bû girêdayî kantona Hesekê hejmarek baş ya xwendekara rûrê jî wê li Hesekê pêşkêş bikin yên refên niha dora di sed xwendekarî yên Bekelorya jî 9 xwendekarin. Ji xwe ev jî em wekî em bêjin derbarê ev 10 salê şêreşê de gaveke herî baş e tevî ku gavayeke mîn jî lê em hêvî dikin ji hemî xwendekaran hemî mamosteyan ji xwe bi alîkariya wan jî em ê bê gavê weke gavek pîroz li pêş babêjin.